Dema ku muzîkjena 19 salî Romîna Sîdo berî pênc salan ji mala xwe reviya, wê nikarîbû beşek ji laşê xwe li pey xwe bihêle, mebesta wê kemana wê bû. Ez bi xwe li amûrê kemanê didim, niha jî ez zarokan û jinên ciwan perwerde dikim. Ji xwe demê min nû dest pê kirî, min bi strana dest pê kir. Ez di grûpî strana û govendê de bîm. Piştî wê me xwest vê grûpê zarokan ji xwe wê demê em zarok bîn. Me xwest em derbasî peymangeha bibin fêrî nê bêtir fêrî amûrê muzîkê bibin. Wê demê min zêdetir ji sazê hez dikir. Ji ber ku min keman baş nas nedikir yanê min bi rastî jî keman yanê min rastî min nedîtibî. Tenê min ser televîzyon didît. Dema ku ertêşa Tirkiyê Efrîn sala 2018 dagîr kir, Sîdo ji mala xwe reviya û niha di nav konekê de li kempa Serdem ya derbideran li herêma Şehba ya Helebê dijî. Ew hem jenîna amûra kemanê dike û hem jî zarokan fêrî muzîkê dike. Ji xwe perwerdeyê kemanê min tenê saleke dîtiye. Tiştî nehiştî ku em berdewam bikin şer bî. Wextê demê em ji mal derketine, demê însan ji malê xwe derdikeve wê lehza ênê tu li mal dinirê, tu dixwazê her tiştekî mal rakê û bi xwe re bibê. Tu dixwazê yenê tu dixwazê gundikî rakê û bi xwe re bibê, tu naxwazê wê ciyê bêlê. Lê ema di wê demê de tiştî hatî bîrê min keman bî. Ji ber ku min yanî ez te min xeyal nedikir ku ez pênc deqa vê keman bibînim. Yanî ew jî wek din parçak parçak ji laşê min e yanî tiştî destpêkê min bi xwe re derxistî min tenê keman derxist. Bi cilêt li xwe tenê bi cilêt xwe em derketin û kem min kemanê xwe derxist. Her çend wê tenê salekê perwerde wergirtibû, wê got, Ew li ser pêşxistina behreya xwe xebitiye û armanca wê ew e ku çanda muzîkê di nav zarokan de belav bike. Mentiqê me mentiqa biçûk e û ji her alî de dûrpêçkirî ye. Em pir zehmetiyan dikişînin. Yanî him ji alî kêmbûnê aleta ve him ji alî kêmbûnê mamosta ve. Yanî niha li Şehba de tenê mamosteyê kemanê tenê ez im. Ez safê neh dixwînim. Em li kampê Serdemê li Kemana Zêrîn fêrî kemenê dibin. Bi xwe ez fêrî kemenê dibim ji ber ku pir jê hez dikim û ez bi hêvî me ku her xwendekarek yanî hêvî xwe ger dixwaze têkeve çandê. Em bi xwe wek grûp şeş kes in. Em wek grûp em him strana û meqtuata lê dixin û Li kêlekê wê jî em her şexsik em dersit xwe jî bo şiqe dibin. Muzîkjena ciwan Romîna dibêje ew ji kêmbûna amûr û mamostayan di kempa dorpêçkirî de zehmetiyan dibîne. Lê ew pir keyfxweş dibe ku di navbera konên kempê de bi xwendekaran re muzîkê dijenin û stranan dibêjin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.